Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim bajarê Hesekê li cem mêvanê xwe Mamosta Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye da ku bêhtir li ser raporta siyasî ya PDKS'ê rawestin. Mamosta Beşar dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Di raporta we ya siyasî de gelek mijar we behs kirine. Em dixwazin bêhtir li ser di destpêkê de li ser mijara Rojavayê Kurdistanê rawestin. Hûn wekû PDKS'ê çawa li bûyerên ku li vê dawiyê li hîn yên li Qamişlo û li Hesekê rû dane, hûn çawa temaşe dikin? Nirxandina we ji pêşhateyên dawiyê li Qamişlo û Heleb çi ne? Silav û rêz ji we re û ji karmend û temaşevanê we re. Rastî jî yanî meseleyek an hat divê yanî li Rojava rastî jî li zehmetî gelekî zor û tev dizanin. Yanî sebeba wez'ê meîşî gelekî zehmet e. Bi rastî wez'ê yanî jiyan zehmet bûye ji ber wek we kerem kir wek we we şirove jî kir mesela raporê ino Yanî esar bilind dibin bi şeklekî bi rastî xerîb û muqabil mewad carna tune ne jî û wextê hene jî mewad esarê wan pir bilind e û betale heye û tişte ye yanî astengîn miletê me têr derbas dibe gelekî zehmet e û bi taybet jî me got ino îja tevî Girê Spî û Efrîn û Serêkanî ew bêtir jî lê anha dorpêçkirin heye li li Heleb ji qîbelê rejêmê Dorpêçkirina Şêx Meqsûd û her du taxê Kurdî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ew ya bêtir bi rastî zehmetiyê dide ser wan a wa taxa û ji wan wan menatiqa bi rastî jî gelekî dêşînê wextê dorpêçkirin hebe ew ê ew ê zehmetiya gelekî bibînin. Yanî bi kurtî mesailê îro dibin di bajar li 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 menatiqê li herêma Yani mamosta Beşar sedemê derketina nakokiya navbera rejim û PYD de çi ye? Ev bûyerên ku li Helebê rû didin li Qamişlo dorpêçkirin şanoyê yan çi ye hûn çawa şirve dikin? Yani baweriya min de mesela ew nakokî ez dibêjim yanî La heta niha jî têkiliyê têkiliyê rejêmê û têkiliyê rejêmê wan hene yanî têkiliyê wan û rejêmê bi hev re hene heta anha jî. Lê ez bawer im ez bawer im ev tiştê Belê mamoste Beşar berdewam ke. Nizanim bi diyara peywendî bi mamosta Beşar re hatiye birîn. Mamosta Beşar eger tu dengê min dikî pirsa me derbarê bûyerên ku li Hesek li Heleb û Qamişlo navbera rejim û PYD de rû didin. Dorpêçkirina li Qamişlo, firneyan, nebûna nan, her wiha taxên Eşrefiyê û Şêx Mesûd ku ev e Çend roj in bê nan mane, nanxane kar nakin. Rejîm nahêle ku ard derbasî her du taxên ku piraniya nişteciyên wê Kurd in bibe. Zanim hevkarê min diyar e peywendî. Mamoste Beşar Mamoste Beşar eger tu dengê min dikî berdewam bike di axaftina xwe de. Alo, alo. Belê mamoste. Dengê te tê mamoste Beşar. Berdewam bike. Baş, baş. Mamoste Beşar nizanim tu dengê min dikî yan na. Em bêhtir li ser bûyerên dawiyê yên li Qamişlo û Helebê radiwestiyan. Dixwazim tu berdewam bikî di axaftina xwe de. Alo, alo, alo. Radya we jî radya Rûdaw bi min îtisal kir. Teko min got yanî têkiliyê têkiliyê rejêmê û têkiliyê têkiliyê PYD jî heta niha ji hevdu qut nebûye. Ev nakokî jî ev Îsraîl ser serê me dikin. Ser serê me yanî ev kesê yanî ser miletê me dikin yanî ew jî û ew jî. Îca ez baweriya min de baweriya min de eger hinek nakokî hin tişt dibêje xuya dike Xwedê giravî rejêm û Tirk belkî gihiştine hevdu belkî nizam çê menatiqnî dijî hîn muhedded e Eyn Îsa muhedded e nizam çi çawa yî ez dibêjim evana îro dê ev meselê hane yanî wek tiştine îlamî bêtir ez dibêjim tefahumatê wan hene dibin rê û tiştê wan hene dibin ev meselê dibin rijêm miletê me dêşînê û ew jî muqabil ala esas wela li Hesekê dorpêçkirina nizanim murebeê emnî û nizanim çi kirin û nizanim çi ez dibêjim. Ev ya gelkî di ser xelkê re derbas nabe. Yanî bêtir me her du alî jî bi rastî milet dêşîn heta îro. Ev nakokî wê heta kengê berdewam bin mamoste Beşar? Walla ez dibêjim ez dibêjim gerek gerek ev ev gerek ev nakokî ez dibêjim yanî ez dibêjim mustene'in û ew ê mueqetin û ew ê ew ê xuya bike. Dixwazin ji me re ispat bikin walla têkiliyê wan û rejêmê qut bûne. Dixwazin ji me re ispat bikin û ew rejêmana dijminayê dikin. Ez dibêjim belkî ev heya wê gelek gerek wextî bi gerek ev tiştana anha taliya wan bê yan. Mamosta eger em behsa revandiyan yê ku bi destê pkk û PYD hatine binçavkirin weke peyamnêrên me Ehmed Sofî û Dara Ebdo û Sebrî Fexrî çi agahiyên nû ser va her sêgan hene? Walla ti tiştekî heyan hatinê û tevî soz da vê tariyê dîtina vê tariyê Mezlûm Ebdê dawe kir Ji hevalê me re ew dîtin û bi hazirkirina yanî bi hebûna Amerîkan e û soz da jî ew ê wan berdin û ew ê ev meselana bên hilenî ji bona em ji nuh di cardî mufawedatan da çi bikin lê hetanî niha tiştek nebûyî û ez bawer im jî hevalê me ji Mezlûm re got me eşkere jê re got ya tiştek destê te tu nikarê ya jî tu mitefiq bi wan re yanî. Mamosta Beşar Mezlûm Ebdê kengê ev soze da? Heye zêdetirî li dor deh roja çêbûye. Belê. Yani heta niha hûn jî wekû serkirdeyekî PDK'sê tu agahiyên we li ser çarenivîsa rojnamevanan tune. Ebeden heta niha ne ew tenê yanî girtî berî wan jî hene heta niha tiştekî nuh bi nisbetî berdana wan vir duê tiştek xuya nebûye. Mamosta Beşar, eger em vegerin ser rewşa Efrînê, sedemên ku sînor ji binpêkirinên li Efrînê tên rûdan. Sedemê ku jê re sînor jê re nehatiye danîn, sedemê van çi ne? Wala ez dibêjim ev mesele yanî yanî ew fesail ew fesail bi a kesî nakin. Gudarî nakin li qiyada xwe yî siyasî, gudarî nakin li îtîlafê. Tevî ê me ji alî îtîlafê de hevalê me cih de kirin ku wala ev binpêkirinana bisekirin û zam çê dê xuyayî ew fesail bi eqliyak ew jî şofînî muteesir in bi eqliyatê berê Wala sînor ji van meseleyê binpêkirina rihîn cem wan nehatî danîn tevî bi rastî cihûdê hevalê me jî hene û îtîlafê jî di wî wextî texsîr nekir yanî hinekî cihd nikirin lê hetanî îro li gor malûmatê gi cem wan tê heta anha binpêkirin hene. Belê. Baş e mamoste derbarê danûstandinên kurdî kurdî di navbera we hûn wekû ENKSê û PNKê de Çima heta niha dest pê nekirine? Tevî ku li gorî agahiyên ku ber destê me ketine, hin civîn di navbera we hûn wekû ENKSê û Mazlûm Kobanê û PYNKê de hatine encamdan. Sedem çi ye ku heta niha em bêjin ev danûstandin gereke nû ji danûstandinan dest pê nekirine? Wek me anha got û berê jî hevalê me bêtir carkî gotin, yanî ew berêz Mezlûm me em jê jê fêm dikin dilê wî heye, rexbeta wî heye, dixwaze ev mesele îstînaf bibe, dixwaze bê bê binpêkirin nemînin. Lê xuyayî tişt bi destê wî dernakeve, yanî ne bi a wî dibe. Çi carek nêzîkî hevdu dibe, heta Amerîkana gotin. Heta Amerîkana gotin ku her carek em ê bixwazin nêzîkî hevdu bikin, em ê erdiyê çêkin, ge em karekî bikin ji vî rengî hîwarat, mufawedat berdewam bibin. Got Qendîl nahêle, Qendîl va mesela bêtir va ecwa nahêl ev ecwa û ev erdî çêbibin. Ne yanî ne xistiyê Mezlûm û ne xistiyê ê vê derê bêtir xistiyê Qendîlê ye. Yanî mamosta Beşar Amerîka jî vê gotinê dike ku Tişt bi destê Mezlûm Kobanê wekû fermandarê Qesedê tune ye, biryar û ferman bi destê Qendîlê de ye. Ev hevalê me ji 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 Mezlûm re gotin yanî ya tu nikarê ya tu wan mitefiq e lê lê bêtir caribê Emerîkî caribê Emerîkî îşaret kir ino Qendîl van tişta xera dike yan bi mane Qendîl nahêle tiştan a. Mamosta Beşar ew bila em vegerin ser mijara Îtîlafê ew Tişta ku nû li Îtîlafê rû dide, çaksazî ye bi nerîna te yan ku yan jî cudabûn e? Wala ez bêm cudabûn e û ez bêm Îtîlafa me bi xwe îadet heykele jêr divê di reya min de û muareze bi şeklekî am ew berîqê wê, ew ew rengê wê, ew şewqa wê daketiye muareze giş bi giştî û Îtîlaf bi taybetî yanî gerek muraceakê çêkin. Gerek îad nezar heykelîk nû, gerek bi rengekî nû, gerek hetanî anha mujtemeyê dewlî jî nema gelkî wan himêz dike xweşik. Yanî karibin bi rastî muraceak neqdî ji xwe re bikin û heta îad heykele karibin umûrê xwe ji nû de tertîb bikin. Heger bimînin du alî îtîlaf. û muarede bibe tu aliyê rejêm baş jê îstîfade kir. Heger nexwazin rejêm îstîfade bike ya heger her du jî têkiliya wan bi rejêmê re tune gerek van mesela xweşkayî teshîh bikin û gerek nehêlin ev meselana berdewam bin. Baweriya min de muarede bi giştî û taybet Bi taybetî îtîlaf gerek va mesela bi eyn îtîbar bigirin û nehêlin nakokiya wan têke xizmeta rejîmê. Mamosta Beşar eger bû dualî opozîsyon yan jî îtîlaf bû dualî ew ê çawa bandorê li ser peywendiyên we hin wekû ENKSê û îtîlafê wê bike? Wela ême hetanî niha canibê şer'î teban baweriya min de li gor hevalê me jî dizanin eva eva çêbûye ev karê han çêbûye netîca icraat bi wanê hana dan girtin reîsê îtîlafê berê û û mesûlê îlamî berê ê daîra îlamî û hinkî dijî nav bi hev re evana icraat wan hate kirin icraatnî tenzîmî icraatnî Wan re hatine kirin netîceya wê evana ketin rûdûd ef'ala vî karî dikin lê dimînê dimînê bi rastî îtîlaf gerek umûrê xwe çareser bikin nehêlibe bi dualî û karibe karibe meseleyê bi nisbetî me bi nisbet têkiliyê me yanî em ê bimînin bi canibê şer'î li canibê şer'î li kî derê be. Belê. Gelek spas ji bo mamosta Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji bajarê Hesekê tu mêvanê bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas.